Meclisa Cîbicîkar Rêveberiya Xweser Kantona Firatê Civîna Xwe ya Nîvê Salê li bajarê Kobanê li Dar Xist. Hevserok û endamên deste rêveberî û saziyên girêdayî Rêveberiya Xweser Kantona Firatê tevlî civînê bûn. Di civînê de kar û xebat û projeyên ku di nava 6 mehan de hatine pêkanîn hatin nîqaşkirin. Her wiha deste û saziyên girêdayî wê raporên xwe yên Nîvê Salê xwendin û nîqaş li ser hat kirin. Meclisa Cîbicîkar nexşereya xebata xwe ya salên dahatî jî danî û civîn bi wergirtina pêşînyaran dawî bû. Am kanı ben Nîvê Salê da kar û xebatê ku matê de hatî kirin, yani projeyên ku hatin meşandin, ê ku hatin rawestandin, ê ku yani astengîl pêşmeş bûn. Yani me xwast em vê bi dawê de yani Rêveberiya Xweser bi giştiyê bevdira para vekin û bigên encamê ku em kanibin pêşeroja xwe da Nîvê Sala mayî da yani em kanibin hîn çi tê de pêşxîne. Yani sî bernamecê me ew bû yani. Ew kar û xebatê divê Nîvê Salê de hatî kirin. Tengasî ku di hindir wê da me hate berçavê me hate nav pêş me yani heman wextê da nîqaşê ku imkanî em kanibin va kêmasyona derbas kiriş bû ku em salê xwe karim serkeftî biqedînin. بنودین به جبینه کو وکو مجلس تنفیذی لگوری هف پیمان جواکی جرا کدن خبری خستن بکی سیستم خوی اداری و بگشتی لگوری هف پیمان جواکی یا نو بده بری خستن کردن شالی و اداریش حج حمی آلیان دل سروی اساسی و هیرو نقاش وری کردن کو چاو هم تکارن ببیجن وکو سیستم کانتونان کل لگوری هف پیمان جواکی سر اساسی 7 کانتونان خبری خستن دکی ام جواکو کانتونا فرات سیستم بری کدهاتی مشاندن هری مو هر دو کانتون کو یک بونا وارد چیکرم به یک کانتونه.